Navê min Felek Yûsif, endama Meclisa Edaleta Jin ya Herêma Firatê. Ji xwe em niha di meha Tîrmehê de ne. Her kes dizane ku meha Tîrmehê meha berxwedaniyê ji bo me wekû gelê Kurd em vî rengî nas dikin, em tînin ziman. Ji ber ku 14 Tîrmehê di zîndana Amedê de berxwedaniyekî bêhempa hate meşandin. Di salên 1980 heta nodî de di wan salan de zîndana zîndanên Bakur û yê Tirkiyê hate dagirtin bi kesên welatparêz, kesên xebatkar, kesên ku ji bo azadiyê li ber xwe didan. Taybet kesên ku tevgera azadiyê bi rê xistibûn, ava kiribûn, kadroyên tevgerê dihatin girtin lê di hindir zîndanê de jî şidet û îşkenceyê ku li wan dihate kirin bi wehşiyetekî ku tu carî di dinyayê de nedihate qebûlkirin. Taybet em bînin ziman zîndana Amedê. Di zîndana Amedê de bi hezaran kes ciwanên Kurd rastî îşkenceyê dihatin. Yanî çi cureyên şidetê û îşkenceyê hebûn, çi ê fîzîkî, çi ê nefsî, çi ê ruhî bi her awayî li ser serê ciwanên me û xebatkarên me hate meşandin. Niha heta di wê demê de zîndana Amedê ji alî şidet û îşkenceyê de bû yek ji deh zîndanên di nav dinyayê de ku ê herî xerab di rewşa xerab di wa zîndanan de tê jiyankirin. Zîndana Amedê yek ji wan deh zîndanan bû. Ew jî ew şideta ku li ser serê hevalê me dihate pêkanîn. Ji xwe di 14 tîrmehê de biryara derbasî greva birçîbûnê bû hat kirin. Yanî hevalên ku biryar dan li hember şidet û îşkenceya dewleta Tirk, li hember zor û desthilatdariya dewleta Tirk teslîmbûn ti carî qebûl nekirin. Berxwedaniya xwe heta dawiyê berdewam kirin. Biryara ku ji ber mehkemakî ku dema derbasî dadgehê jî dikirin, mehkemekî bê edalet, mehkemakî ku li gor dewletê didan meşandin. Îcar hevalan rabûn biryara derbasî greva birçîbûnê ku em êdî derbasî grevê bin ku dengê xwe bigihînin dinyayê, dengê xwe bigihînin dervayî zîndanan. Wan hevalên ku derbasî greva birçîbûnê bûn jî hevalê Kemal Pîr bû, Şehîd Kemal Pîr, Şehîd Elî Çîçek, Şehîd Mihemed Xeyrî Durmuş, Şehîd Yilmaz, Akif Yilmaz. Van hevalana biryara greva birçîbûnê dan. Belkî gotinên wan hevalana jî heta roja îro ser wa wek me bû telîmat jî dengvedanek da. Mihemed Xeyrî Durmuş dibêje êdî ez derbasî hindir mehkemê de dibêje dibê ez êdî derbasî grevê dibim çalakiya greva birçîbûnê û piştî ku min jiyana xwe ji dest da wesiyeta xwe dike dibêje li ser gora min binivîsînin ku deyndarê gelê xwe me. Yanî mirovên bi vî rengî berxwedaniya asta berxwedaniya bi vî rengî û hîna jî yanî ji rih û can girantir tune didin ji bo gelê xwe û ji bo welatê xwe hîna jî xwe deyndarê gel û welatê xwe dibînin. Gotinekî Kemal Pîr, Şehîd Kemal Pîr heye dibê em ê ji mirinê jiyanê ava bikine. Yanî di hindir zîndanê de ew qas şidet, ew qas îşkence, ew qas bi armanca kuştina hereketa azadiyê, bi armanca vemirandina şoreşê rastî ew qas şidet tên, car din berxwedaniyek tê kirin, heval dibêjin em ê ji mirinê jiyanê ava bikine. Ji xwe em dikarin bibêjin hevalan gotina xwe jî pêk anîn, pratîkî kirin. Yanî em wek gelê Kurd taybet pêşengên me yan jî kadroyên destpêkê yên avakirinê, avakerên Hereketa Azadiyê bûne mînak ji me re wekû gelê Kurd ji tevahî dinyayê re. Hevalan bi berxwedaniya xwe hiştin ku dewleta Tirk rastî jî serî bitewîne li hember wan. Piştî wa berxwedaniyê, piştî wa çalakiyê ku hevalan kirin, piştî wê dewleta Tirk mecbûr bû ku ne tenê li zîndana Amedê, li tevahî zîndanên ku di hindir welatê Tirkiyê de hinekî şert û mercên girtiyan hat başkirin. Yani hinekî gav hatin avîtin. Ew jî bi zexta bi berxwedaniya hevalên me ku di zîndana Amedê li ber xwe dan. Ew hezar sala 1982 bû. 14 mehê. Meha Tîrmehê dest bi çalakiyê kirin. Heval hinekî mesela hinek heval piştî 50 rojî, hinek heval piştî 60 û çend rojan yanî şehadetê hevalan ne em bêjin gişkî di rojekê de bû. Lê biryar dayîna greva birçîbûnê di 14 Tîrmehê de bû. Niha em karin bibêjin em vegerin berxwedaniya zîndana Amedê bi navê Şehîd Mezlûm Dogan ku tê naskirin. Dîsa careke din ê Şehîd Mezlûm Dogan li hember îxanetê, li hember xeta teslîmkariyê berxwedaniyekî bê hempa hate meşandin. Kiryarên dewleta Tirk li hember gelê Kurd rê girtina kurdayetî û hestên kurdayetî, çanda kurdayetî, zimanên kurd her tişt qedexe bû. Heta di hundir zîndana de axaftin tenê gerek e bi zimanê tirkî ba. Wekî din derveyî tirkî zimanên din gişkî qedexe bûn. Ermenî, suryanî, erebî bi taybet jî kurdî qedexe bû. Ferzkirina gerek e yanî wan girtiyên zîndanê sirûdên dewleta tirk ezber kiribana û rojane jî banyana ziman. Yanî armanca pişaftin di hundir zîndanê de û ji xwe li derveyî zîndanê jî bi serê gelê Kurd de dihate meşandin. Mezlûm Dogan şeva Newrozê 21 Adarê agir bi bedena yanî agir vê dixînê, agirê Newrozê vê dixînê, bi bedena xwe dixînê, çalakiyê dike, dengvedanê dike. Berî wê bi gotina xwe yê ku berxwedan jiyan e wekû telîmatekê dide gelê Kurd tevahî dide hevalên xwe yê Hereketa Azadiyê. Eger em ber xwe bidin em ê bigihîjin jiyaneke rast, jiyaneke ku em dixwazin. Jiyaneke ku berî wê destpêka Hereketa Azadiyê de ku Rêber Apo dibêje ev jiyana îxanet lê hatî kirine, gerek e em vê jiyanê sererast bikin. Yan ez vê jiyanê jiyan nakim yan jî ez ê sererast bikime. Ji bo wê jî rastî ew qasa şidet û girtin û lêdan tên. Ji bo wê jî berxwedaniyekî bê hempa tê meşandin. Car din hevalê Mezlûm Dogan dibêje berxwedan jiyan e. Yanî em ê bi berxwedaniya xwe bigihîjin wa jiyana rast ji bo gelê me yê Kurd û ji bo tevahî gelên cîhanê. Niha piştî çalakiya Şehîd Mezlûm Dogan car din ê bi demekî kurt çar hevalên din, çar ciwanên din di hundir zîndanê de bi bandorbûyîna bi çalakiya Mezlûm Dogan û car din li hember şidet û îşkenceya ku dewleta Tirk bi serê wan de dikir, wan hevalana jî çar heval destê xwe didin hevdi, bi hevdu re agir berdidin bedena xwe li hember şidetê, li hember zordestiyê, li hember cûreyên ku şidetê bi serê wan de tên bi hev re destê xwe didin hev û çalakiya xwe bi ser dixînin. Yani em dikarin bibêjin niha piştî piştî ew qasa sal ji xwe pişt mesela 1982 em warin 2012 ku şoreşa Nozdeh Tîrmehê car din e ku çirûska xwe yekemîn li Kobanî şewq veda piştî wê zaten Efrîn û Cezîrê û niha jî em dizanin ku bajarên ya jî herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyê bi tevahî bi tevahî mukewînatê xwe bi bajarên ku tê de kesên tê de jiyan dikin çirûska 19 Tîrmehê ji xwe bersiva çalakî û berxwedaniya zîndana Amedê bû. Piştî si salî meselen gelê Rojava bingeh ya jî îrade û moralê xwe ji berxwedaniya zîndana Amedê girtin. Berdewamiya berxwedaniya zîndana Amedê bû. Her wiha em dikarin bibêjin heta roja îro berxwedaniya Îmraliyê ku tê kirin girtî de meselen Rêber Apo ku di hundir girtîgeha Îmraliyê de ti carî gav paş de neavêtin, ti carî teredud jiyan nekir. Ew qasa sal di şert û mercên herî zehmet de, di şideta girankirî ku li ser Rêber Apo tê ferzkirin û li ser tevahî girtiyên zîndanan ku tê ferzkirin, berxwedanî meselen Rêber Apo Îmralî kire akademî ji bo fikir, ji bo zanebûnê proja ku pêşkêş kir ji bo gelan tevahî proja netewa demokratîk Yanî armanca dijmin ew bû ku di hundir Îmraliyê de şoreşa azadiyê vemirîne bi dilgirtina Rêber Apo, lê Rêber Apo bi fikr û felsefa xwe, bi zanebûna xwe, bi berxwedaniya xwe Îmralî veguherand kir akademî ji bo tevahî însaniyetê, mirovahiyetê. Niha jî heta roja îro em dibînin ku berhema Ku çirûskan destpêkê em bên ji berxwedaniyê di berxwedaniya zîndana Amedê, berxwedaniya 14 Tîrmehê. Deng veda qîrîna hevalan gihîşte dinyayê, li derva hevalên wan, hevalên hereketê berxwedanî û hîn bi îradakî xorttir çalakiyê xwe, kar û xebatê xwe berdewam kirin. Pêngava pêngava panzdeh tebaxê yek ji wan ku mesela em kanibûn yanî ji berxwedaniya zîndana Amedê piştî wê di 84an de pêngava me got ê pêngava panzdeh tebaxê bû bersiv yanî bersiva berxwedaniya zîndana Amedê bû ew jî êdî şoreşa em bêjin ê çekdarî dest pê kir. Yanî xeta çekdarî dest pê kir êdî li hember dewleta Tirk, li hember dagirkeriya dewleta Tirk yanî çalakî siyasî em bêjin kar û xebatê siyasî têrê nedikir. Ji ber ku her qirkirin bi serê gelê Kurd de dihat, komkujî dihat, şidet dihat, îşkence dihat. Niha jî em 2021an jiyan dikine. Belkî niha jî em bên zîndana dewleta Tirk bi giştî zîndanên dewleta Tirk dagirtî ne bi siyasetmedar û xebatkar û kesên azadîxwaz ji bo gelan, ji bo gelê Kurd û tevahî gelên cîhanê yê ku xebatê dikin dîrek dibine hedef. Yanî li derva hedefa em bêjin têne qetilkirin, şehîdxistin û têne girtin, binçavkirin bi hezaran kes. Yanî niha doza Kobanî bi navê doza Kobanî hatî vekirine. Kesê ku ji bo berxwedaniya Kobanî 2014 de dema êrîşa DAIŞ bi ser Kobanî de hat her kes dizane, dinya gişkî pê dizane. Yanî kesên ku hatin ne tenê em bêjin erê bi dest serî de gelê Bakur yanî gelê me yê Bakur rastî jî bi madî, bi manewî, bi bedenî, bi cesedî, bi nefsî bi her awayî piştgiriya berxwedaniya Kobanî kirin û ji her deverên dinyayê hatin tevlîbûn ê ku azadîxwaz kesê ku ji bo edaletê, ji bo mirovahiyê dixwazin kesê li hember şidet û dagirkeriya terorîsta DAIŞ'ê û hêzên tarî hatin di Kobanî de belkî berxwedanî jî kirin, canê xwe jî feda fedayê mirovahiyê kirin. Niha kesê ku li Kobanî xwedî derketî dîsa dewleta Tirk wana binçav dike bi navê doza Kobaniyê wan sûcdar dike ku çawa li kêlek Kobaniyan sekiniyan, çawa li hember DAIŞ'ê sekna xwe dane nîşandan. Yani ew jî diyar dike hevkariya dewleta Tirk bi DAIŞ'ê re întîqama şikênandina DAIŞ ji Kobaniyan rakir berê di wexta komkujiya Kobanî de ji xelkên Kobanî, ji gelê Kobanî întîqama dewlet întîqama şikênandina DAIŞ rakir û niha jî piştî şeş heft salên ku em bêjin rizgariya Kobanî hate kirin, piştî wê deverên herêmên Bakur Rojhilatê Sûriye hatin rizgarkirin heta Dêra Zorê, yanî DAIŞ aliyê eskerî de hate şikênandin. Niha dewleta Tirk întîqama şikênandina DAIŞ careke dinê ji gelê Bakur radike, ji kesên ku piştgiriya vê berxwedaniyê kirin întîqamê radike. Her wiha her kes dizane ku hedefgirtina jin ji alî dewleta Tirk de tê kirin, çi di hindir sînorê dewleta Tirk de, çi li dervayî sînorê dewleta Tirk, jinên xebatkar, jinên berxwedêr, ji ber ku hereketa azadiyê ji xwe bi navî bi pêşengtiya jin tê naskirin, wek şoreşa Rojava bi şoreşa jin tê naskirin, ew jî dibe hedef ji bo dewleta Tirk. Tiştê em dixwazin bibêjin ew e. Yani em bibêjin belkî navên ku me hanîne ziman di kesên em bêjin wê demê di 1982 de di zîndana Amedê de rastî şidetê dihatin. Belkî bîtir me navê hevalên ciwan ê xort hatin ziman. Wê demê de jî hevalê jin jî hebûn. Jinên ku ji avakerên Hereketa Azadiyê bûn, pêşengên Hereketa Azadiyê bûn. Wek heval Sakîne Cansiz em karin bînin ziman. Ew jî ew qas rastî şidet û îşkenceya bi her cureyên îşkenceyê hat kirin di hindir zîndana Amedê de. Lê berxwedaniyekî bê hempa jî li kêlek hevalê xwe xort kir. Belkî tefasîlên wê em bibêjin hinekî girantir bin jî bû moral, bû manewî ku da wekû jinekê da hevalên xort ku rastî jî kanibin hîn bîtir bi îradekî xorttir berxwedaniya xwe bikin. Heval Sakîne Cansiz di zîndanê de negihîşt asta şehadetê lê berdewamiya berxwedaniya wê heval Sakîne Cansiz heta ku piştî em bên hukmê xwe qediya piştî ku derket xebata xwe berdewam kir pêşengtiya xwe ji bo gel û ji bo jin taybet berdewam kir di sala 2013 de li Parîsê car din bû hedefa ew û hevalên xwe heval Leyla Şaylemez, Fîdan Dogan dîsa bûn hedef ji bo dewleta Tirk û hevkarên dewleta Tirk faşîzmên ku naxwazin ti carî mirovahî nefesê bigire di hindir. Dewletekî wekî Ferensa de di hundir navenda wê de di Parîsê de rastî qetil'amekê hatin kirin, gihîştin asta şehadetê. Her wiha hinek heval jî hebûn wê demê de meselen di zîndanê de bûn, li kêlek berxwedanvanan berxwedaniya xwe dikirin. Heta roja îro jî hîna di di xeta azadiyê de xebatê dikin, pêşengtiyê dikin. Hîna ji bo gelê Kurd û tevahî mirovahiyê berxwedaniyê dikin. Yanî ew berxwedaniya zîndana Amedê ji xwe bû ronahî. Yanî em dikarin bibêjin bû ronahiyekî ji bo gelê Kurd û ji bo tevahî gelan. Moral da gelan, îrade da gelan ku heta niha em hîn nefesê xwe, moralê xwe, îrada xwe ji berxwedaniya zîndana Amedê digirin, ji Mezlûm Doxanan, ji Xeyrî Mihemed, ji Kemal Pîran, ji Mihemed Xeyrî Dormişan. Yanî em ji ji navê ku em bibêjin û piştî wê jî li derva jî Yanî li dervayî zîndana jî meselen çalakiyên fedayane hatin kirin wekû ku em bêjin Zîlan, Şehîd Zîlan, Şehîd Birîtan yanî bi hezaran navên şehîdên ku em bibêjin bûne pêşeng, bûne bi bedena xwe ronayî dane me, riya me ji bo azadiyê ronî kirin. Gavên mezin bi berxwedaniya van hevalana ber bi rêka azadiyê gavên mezin hatin avîtin. Şoreşa me Rojava bû mînak niha herêma Bakur Rojhilatê Sûrî proja Netewa Demokratîk, Rêveberiya Xweser, bingeha xwe wek me anî ziman ji berxwedaniya zîndana Amedê girt û ji berxwedaniya pêşengên me yê ku li dervayî zîndanê jî kirin. Yanî navên em bînin ziman pir in, sembolîk yanî nav hene, ji xwe ew ronayiya me ne, ew pêşengên me ne. Yanî em jî soz didin ji xwe ku em dubare dikin soz. Xwe em ê li pê xeta hevalên xwe yê şehîd, li pê xeta şehîdên berxwedana zîndana Amedê û şehîdên derva, şehîdên qada parastina medyayê û şehîdên Rojava û şehîdên her çar parçeyên Kurdistanê em soza xwe dubare dikin ku em ê heta nefesa dawî, heta serkeftinê û heta asta azadiyê ku em bigihîjinê kê em ê berxwedaniya xwe berdewam bikin, çalakî û xebatê xwe berdewam bikin.